Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Cirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercuma Riyadussalihîn 339. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatî serê behsekê biçûk, çîke navê behsa me dibêje Babu tehrîmil culûsî ala qebrên, behsa herambûna rûniştina ser qebirkê ye. Yanî mû rûneni ser qebrê, rûniştina ser qebrê heram e. Hedîsa 1768ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûlî got, Le en yeclise ehedukum ala cemretin fetuhriqe thiyabehu, Yek ji hewe rûni ser pêlûxik agir. Hin agirê welî welî pêlûx û agirê welî geş û xweş rûnê ser agirî û fetuhrîqe thiyabehu vêca ew agir cilê wî bişewitîne fetexluse îla cildihî cildê cilê wî bişewitîne heta biçe bigihî laşê wî û çermê wî xeyrûn lehu min en yeclise ala qebrin xêrtir e dîsa ev jî xêrtir e jê re ji rûniştina ser tirbekê rûniştina ser qebirkê. Ev xwe tiştek tehlûke ye. Ev xwe tiştek ne baş e, rûniştina ser qebra. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Babu nehyî an tecsisil qebrî wel bînaî aleyhî. Derheqê menekirina, qedexekirina kilsdana qebra. Mû qebra kils bike. Mû ser qebra ava bike. Çi kers, çi çîmento, çi betûn ferq nake, yanî mû welî qebra bilind bike û kirs bike, ces bike û wel bînaî aleyhî mû ser qubba ava bike, mû ser bîna ava bike, ser mezara, ser qebra. Ha, derheqê men'a ji vê ye. Hedîsa 1769ê. An Cabîrin radiyallahu anhu qal, Ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale, got, Cabir dibêje, Neha Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme en yucassasel qabru, Pêxemberê Xwedê mene kir ji ceskirina yanî kilskirina û çîmentokirina qebra. We en yuq'ede aleyhî, ji rûniştina ser qebra, we en yubna aleyhî, bîna çêkirina, yanî qubbe çêkirina ser qebra, ser tirba. Pêxemberê Xwedê men'a men'a menş mena ji bo hemya kir. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Babu teglîzî tehrîmî îbaqil ebdî min seyyidihî, Derheqê Şidetbûna heramiya reva ebdîş efendiyê xwe, seyîdê xwe. Yanî berê ebd hebîn, kûle hebîn, vêca ev bin emrê mirovekê de bîn. Yanî ebdê wo bîn, kûlê wo bîn. Vêca mesela em ji ebdik ji efendiyê xwe, yanî ji xweyê xwe bireve. Yanî biçe û biçe jî jî dûr dûr biçe û jû bireve derheqê şidet şidetbûna heramiya vêya heye. Ev tiştik heram e, heramik şedîd e. Hedîsa 1700 1770ê. An an Cerîr ibn Abdullah radiyallahu anhu, ji Cerîrê kurê Abdullah hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, gotiye, Cerîr, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî salatu ve selam hûlî got, Eyyuma ebdin ebeqa ebeqa, kî ebd ji seyîdê xwe, ji xweyê xwe bireve, feqed beri'et minhu zimmetu, zimmet û hîmaya Xwedê Ji ser wî radibe, Xwedê wî hîmaye nake, zimmet ji ser wî rabiye, yanî Xwedê wî naparêze. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Şikir ji Xwedê re vî zemanê me kûle nînin. Hedîsa 1771ê, Ve anhu, dîsa ji. Cerîr, Cerîrê kurê Ebdullah hatiye neqilkirin, An Nebiyî sallallahu aleyh ve selleme, ewî jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûlî gotiye, Îza ebeqel ebdu, wextê ku ebd ji seyîdê xwe, ji efendiyê xwe, ji xweyê xwe reviya, lem tuqbel lehu salatun, nimêja wî, ti nimêja wî qebîl nabin. Ew nimêjê kî nimêja wî qebîl nabin. Rewahu Muslim, ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye. Ve fî rîwayetin, li rîwayetek di de feqet kefer, bêje ew yanî bîye nankûr, mana bîye kafir ne ku haşa bîye yanî kafir dîn derkete nexê, yanî ew bîye nankûr, ewî nankûrî kiriye dilheqê derheqê xweyê xwe de, himberî xweyê xwe. Belê, Babu tehrîm şefaetî fil hudûd, derheqê herambûna mehdera cezayên dînî de. Mesela cezayeke yekê yanî cezayeke heq kiribe, cezayeke dînî weke mesela em bijî lê lêxistina îftirayê, îftira li yekê kiribe, bêbextî li yekê kiribe, veca malîma cezayê wê çi ne? Heşt sopa ne, heşt qamçî ne. Û yan jî mesela haşa zina kiribe, yanî pê yanî bê jin û mal, yanî bekar be û Zina kiribe, çi jin çi mêr 100 sopa, 100 celde yê bê lêxistin wesayîre. Ereq vexwar be 80 sopa yan jî celde û yê bê lêxistin. Yanî ev cezayên şer'î ne. Yan jî mesela dizih kiribe, malime destê wî yê bê jî kirin. Yanî hege ew şert pê re hebin, ew şert hemî mewcûd bin, lazim e weke cezakê destê wî bê jêkirin. Ha derheqê herambûna mehdera, mehderkirin, mehderîkirina li va nuqta de. Divê mûne ne mesela bijî yekê cezayek heq kiribe, mûne çi ne nebijî cem yê mîr ka yê mesûl kî be, mûne çi nebije ka vî cezayê tetbîq neke, efû bike filan. Ev heram e, heram e yanî heramê dijwar e. Qal Allahu Teala, Rabbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye ji ayeta Quranê dest pê dike, Ez-zaniyetu wez-zanî, çi zelamê zinayê bike, çi jina zinayê bike, feclîdû kulle wahidin minhuma mi'ete celdetin, li her yek ji wan bidine 100 qamçiya, 100 celda, 100 dara li wan bidine, wela te'xuzkum bihima re'fetun fî dînillah, li derheqê dînê Xwedê de, derheqê hukmê Xwedê de, derheqê cizayê ku Xwedê teyîn kirî de, şefqet û merhemeta hewe bila hewe zeft neke, bila nebe mani'ê tetbîqkirina wî cizayê. În kuntum tu'minûne billahî wel yewmil axir, heke hewe îman bi Xwedê û bi roja axretê anibe, bila ew şefqet û merhemeta hewe nebe mani'ê hewe ku hûn cizayê Xwedê, cizayê dînê ew dînê Xwedê de hûn tetbîq bikî, bila nebe mani'ê hewe. Belê. Hedîsa 1772. Ve an Aîşete radiyallahu anha, ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Qureyşen ehemmehum şe'nul mer'etil mexzûmiyeti letî sereqet. Yanî Qureyşî li Medînê, Qureyşî yanî ew ên ehlê ji Mekkehê hîcret kirin hatin Medînê, misilmanên yanî Qureyşî ketin xem û kedera jinki mexzûmî. Benû Mexzûm ew jî Qureyşî ne, vêca jinkê şiwa dizêh kiribî. Vêca ketin xema wê jinkê û yanî malîma dizêh kiribî û sabit bibî cezayê sûca wê sabit bibî û yê destê wê behta jî kirin. Vêca Qureyşî ketin xema wê yanî çawa jinik Qureyşî û esîlzade û dizêh kirî çawa destê wê bê jî kirin. Belê em dîsa tek şwê de bigirî. Enne Qureyşen Qureyşî ehemmehum ketin kul û kederê şe'nul mer'etil mexzûmiyetî derheqê dirûma weziyeta jinik mexzûmî de elletî sereqet ewa ku dizêh kirî. Feqalû men yukellîmû fîha Rasûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem. Nav xwe de gotin gelo kî heye li derheqê vê de ji bo mehdera vê bi pêxemberê Xwedê re biştexile. Biştexile pêxemberê Xwedê vê cezayê tetbîq neke. Feqalû we men yeşteri'û aleyhî îlla Usametu bnu Zeydin. Gotin gelo qey mo kî kore cesareta vê qasê bike ji xeynî Usameyê kurê Zeyd. Usame kurê Zeyd hibbu Rasûlillah ew dostê pêxemberê Xwedê xas e, inciq ew kore. Biçe vê meselê ji pêxemberê Xwedê re bêje, Fekellemehu Usametu. Bêje Usame rêkirin cem pêxemberê Xwedê, Usame pêxember re ştexilî. Feqale Rasulullah, pêxemberê Xwedê gelek ber xwe ket, gelek mehzûn bî. Bêje Usame ji Usame re hûlî got, Eteşfe'u fî haddin min hudûdillahî teala. Qey te mehderê, mehdera cezayê cezayê Xwedê re dikî? Ew cezayê ku Xwedê teîn kirî, ti mehderê derheqê wê meselê de mehderê dikî, ti tê şefaetê dikî. Thumma qame fextetebe. Piştîngê rabî û însan dan hebû dil mizgeftê, xîtab wa re kir. Thumma qale, vêca li wê xîtaba xwe de, wê peyivandina xwe de hûlî got, Innema ehlekellezîne qeblehum, Ew ku ew ummetên ji beriya hewe birîn helakê, çi ye? Ennehum kanû îzâ seraqa fîhimuşşerîfu terekûhû. Ew wextê ku însanek şerefdar, însanek mu'teber, însanek eşraf, eşraf, dizih bikira, terka wî dikiran. Yanî ew efû dikiran. Ve îzâ seraqa fîhimuddaîfu. Wextê ku yekê zeîf û bêxweyî dizih bikira, Eqamu aleyhil hedde, ciza didanê, cizayê dizihê çi bê ew ciza didanê. Ve eymullahî lew enne Fatîmete bintî binte Muhammedin sereqet, ez son dixwim Xwedê, heke Fatîma keça Muhammed, yanî keç bijî keça min bi xwe, Fatîme sereqet dizih kiribiya, leqeta'tu yedeha, min ê dîsa min ê destê wê jê bikira. Keça min bi xwe biya min ê destê wê jê bikira. Ve fî rîwayetin, rîwayetek di de, fetelewwene wechhu Rasûlîllahî feqal, Me'dê Pêxemberê Xwedê, rengê Pêxemberê Xwedê qulibî, rengê wî hat guherîn, feqale hûlî got, Eteşfe'û fî heddin min hudûdîllah, ne hûn şefaetê li derheqê cizayekê Xwedê de dikî? Yanî nebiyo hûn çi nexê ey ne nebiyo te ya Usame mehderê dikî bikî û derheqê cezayek cezayên Xwedê de qala Usame tu vêca Usame malê me fêhm kir xeta xwe û ew tişta ku kirî ne li cihê xwe de ew fêhm kir hûrî got Îstagfir li ya Resûlallah got ya Resûla Xwedê min qusûr kir û ji ber min va Taleba efûkirinê ji Xwedê bixwaze. Ji ber min va îstixfar bike ya Resûlê Xwedê. Qale, Thumma emara bi tilkel mer'ati vêca rawî dibêje, piştînkê emir kir ew jine onîn, fequti'at yeduha, destê wê hat jêkirin. Muttefequn aleyh, ev hedîse Buxarî û Muslim her ta neqil kirine. Ve fî rîwayetin, vêca gura rîwayetik de, fetelewwene wechu Resûlillah, wextê Usame jê re Yanî ev mesele got, ev mesele vekir, rengê pêxemberê Xwedê hat guherîn, feqale eteşfe'u fî heddin min hudûdillah, ne ti mehdera cezayê ji cezayê Xwedê dikî, yanî mehdera mehdera mehderê li devera cezakê ji cezayên Xwedê dikî, qale Usametu, Usame hûrî got, îstexfir lî ya Resûlallah, ji ber min va Bexşandinê û mexfîretê ji Xwedê bixwaze ya Resûlê Xwedê, Qale thumma emara bi tilkel mer'ati, piştîngê Pêxemberê Xwedê emir kir ew ji bo wê jinkê, fequti'at yeduha, destê wê hat jêkirin. Belê, xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.